kendi problemlerimizi çözemez miyiz? Çözeriz. Çözdük, çözeceğiz. Cîgirê Serokê Giştî AK Partiyê Efkan Alayê ku dema pêvajoya çareseriyê de Wezîrê Kar û Barên Navxweyî yê Tirkiyeyê bû, li Diyarbekirê got ku bila ti kes nebe asteng ku em bikaribin pirsgirêkan çareser bikin. û çavdêrên siyasî didin zanîn ku axaftinên Efkan Ala giringin û divê kesên daxwaza çareseriya pirsa Kurd dikin û kesên dixwazin ji nava çareseriya pirsa Kurd tundiyê derxin, piştgiriyê bidin Efkan Ala. Min wisa deranî ji bo ku ne kesekî dorê daye. Di nava AK Partiyê de xwedî bandorekî giran he. Di demekî de jî wezîrê navxweyî kiriye û bi gelekî rêv rêbazê devletê bi serê devletê re jî agadar e. û eger ev niyet were pêkanîn ez bixwe bi evekî germ lê dinêrim. Ahmet'te Kürt, Ankara'da Kürt olarak Kürt meselesini çözemezsiniz. Derbarê axaftinên Efkan Ala de Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan jî amaje kir ku li Diyarbekir cuda, li Enqere cuda da axifin. Beşek ji siyasetmedarên Kurd jî dibêjin eger helwestek ji dil hebe, her dem Kurd amade ne Sûdê bidin çareseriya pirsa Kurd. Efkan Ala li Kongreya Amedê de peyamekî da wekî her Kurd ki em hêvîdarin ku gotinê xwe da wekî samimî bin. Gelê Kurd di derheqê çareseriya mesela Kurd da amade ye. Li her dem zî bangê hemû partiyê me Kurdan dibin em vî pirsgirêkê wekî bi müzakere, wekî bi diyalog çareser bikin. Çavderên siyasî balê dikeşin ku bêhna lêgerîna pêvajoyeke nû ji gotinên Efkan Ala tê û eger AK Partî ji hilbijartinên şaredariyan bawayeke xurt derbikeve, dê pêvajoyeke nû bide destpêkirin. Beşek ji siyasetmedarên Kurd jî dibêjin tenê di dema hilbijartinan de gotinên erênî ji desthilatdarê bilind dibin derbarê çareseriya pirsa Kurd de. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.